Encûmena Kombûna Jinan a Zenûbiya ya bajarê Reqa Şehîd Rojbîn Ereb di salvegera şehadeta wê ya 25an de bi çalakiyekê bi bîr anî. Merasîma bîranînê bi Koordîneya Encûmena Malbatê Şehîdan ên Tebqa û Reqa li Goristana Şehîdan a Tebqa li dar ket. Di merasîma bîranînê de mûm ji bo Şehîd Rojbîn ji aliyê jinan ve hatin vêxistin. Jinan di çalakiyê de bal kişandin ser hêza jin û fedekariyên Şehîd Rojbîn Ereb yên di oxira jiyaneke azad de. Her wiha jinan gotin, Tevî hemû hewldan û planên ji bo şikandina vîna jina azad, lê jinan bi têkoşîn û berxwedana xwe mora xwe li dîrokê dan. Çalakiya bîranînê bi pêşandana sînevîzyonekê li ser jiyan û têkoşîna Şehîd Rêjbîn Ereb bi dawî bû. الشهيدة روجبين عرب من عائلة عربية انحدرت من لبنان. Şehîd Rojbîn Ereb ji malbateke Ereb e. Li Beyrûtê bi armanca jiyaneke azad û birûmet û ji ber ku evîndarê azadiyê bû tevlî nava refên tevgera azadiyê bû. Şehîd Rojbîn bi Rêber Apo re rûniştiye û bûye hevala her gerîlayek azadiyê. Şehîd Rojbîn bi komploya navnetewî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan bi armanca valadarxistina plana komployê bi çalakiyeke fedayî li çiyayên Gevera Bakurê Kurdistanê canê xwe feda kir. Em bi rêzdarî bejna xwe li hember Şehîd Rojbîn Ereb û tevahî şehîdên azadiyê ku canê xwe feda kirine ditewînin û wan bi bîr tînin. Em soza şopandina riya şehîdan heta pêkanîna azadiya jinan û rizgarkirina herêmên dagirkirî didin. حتى يتم تحرير كافة النساء وتحرير كافة المناطق.